Çeteyên DAIŞ'ê piştî ku li Kobanê têk çûn, bi alîkariya dewleta Tirk di 25 Hezîrana 2015 de komkujiyeke hovane pêk anîn. Di encamê de gelek jin, zarok û sivîl şehîd bûn. 10 sal in di ser komkujiya Kobanê ya bi navê Şeva Xedrê re derbas dibin. Ji bo bîranîna şehîdan xelkê Kobanê, malbatên şehîdan û endamên saziyan berê xwe dan goristanên şehîdan li gundê Berxbotan ê li başûrê bajarê Kobanê. Beşdaran şeva êrîşê bi bîr anîn û gotin, bi saya fedakarî û berxwedana şehîdan aramî li herêmê mayînde û serwer bûye. Walla işte 2015 با komkujiya çêbû şerekî yanî komkujiya ke hûv bû pirre giran bû pirre çetin bû dîsanî elhamdulillah ku şervanê me daketine meydanê yanî ku ne wa şervanê me bûna me gî bi çav jî nihêrî ya rastiya ku me gî dinêrî me didî yanî bi şervanê me xwe dane pêş me û dîfaê me kirin ku hîştin em di welatê xwe de bimînin û em hinek bimînin hineke me jî şehîd bibin. Bi dehan û bi sedan me şehîd dan, me zarî çûçik dan, me gulî mor dan, me keç û bûk dan, me xortê şebab dan, me me xesare kir dîsa jî em dibên elhamdulillah di di saya wan de em li va derê man û ewana rûmeta me ne ew ez qurbane dîsa gavê wan bim ew ê wan bim ku em bi berxwedaniya wan em di va dera de yanî şûna xwe de em man. Ew hêro em li goristana bajarê Kobanê a komkujiya Kobanê ji hêla ew dagirkerê hane zalim xedar bi navê Daeş ketin bajarê Kobanê lê hema bi basxwinekî neyrast bi rengekî neyrast bajarê Kobanê dan ber xwe nego biçûk e û nego bi mezin e yanî tirseke wî dijminî ji Kobanê rastî hebû ku ew mileta bi basxwinê çûçika re bi saet çarî sibê re bi wê hêrsê xwe dirije Kobanê kir.